Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê û nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê Şelal Gedo ragihand ku çemk û mefhûmê devera aram nakok e bi nerîna layenên peywendîdar bi projeyê re û her yek bi mafê xwe dizane lê ya herî baş ew e ku hêza pêşmergeyên roj wê deverê biparêze û ENKSê mîna encûmeneke siyasî digel hemî pêkhateyên deverê rêveberiya navçeya aram bike û xelkê deverê jî bi rêz û hurmet temaşeyê wê hêzê dike, lewma hêza sereke ya parastina vê deverê wê pêşmergeyên roj be. Yanî divê ku aramî tê hebe û divê xelkê deverê bi aramî li devera xwe bijî. Lê ev devera aram ku li Sûriya anha tê guftûgo li ser çêdibe piştî pêşniyara Serokê Amerîka Birêz Donald Trump berî zêdî mehekê di gel ser Serokê Tirkiya her wek divê pêşniyar kir. Guftûgo di neqeba herduka çêbû li ser vê meselê. Anha em dibînin ku gelek etrafê sîraê dibêjin Gi divê devera aram em îşrafê lê bikin ya em hîmayeta wê bikin. Eslen devera aram çê dibe ji bo ku ew mesaheta wê erdê panbûna 20 mîla ji hidûdê Tirkiya ber û bi quble de ji bo bibe deverek vala di neqeba her du cîhetê her du cîhetê muteharib ku mumkin e piştî ku hêzên Amerîka bikişin ew şer bikin li wê mentiqê. Ew deveriyê kurdî bibin seha herbê di navbera Qesedê û di navbera cêşa Tirkiya de. Bo vê yekê mefhûmê devera aram mutenaqid e bi dozê her du cîya re jî ku ev dibê em ê îşrafê lê bikin û ew ê din jî dibê na em ê îşrafê lê bikin. Di baweriya min devera aram eger çêbibe û eger weko mefhûmê devera aram be, nabe ne artêşa Tirkiya tê de be û ne Qesedê her tê de be. Ji ber ku devera aram çê dibe gelek esbabê wê hene. A ewil ku me anî ziman ji bo xelkê deverê bi aramî bijîn. A dîtir ji bo hewacisê Tirkiya nemînin. A sisiya ji bo ku şer çênebe di navbera Qesedê û artêşa Tirkiya de. Hêza ku mu'tedil e, hêza ku muselih e a xelkê deverê Hêza ku mudereb li ser destê Emerîka bêtir hêza pêşmergeyê roj e. Hêzek hazir e û hêzek simeta wê jî baş e li nav xelkê û li nav welatên herêmî û li nav qîwên navdewletî. Ew munezemtirîn hêz e û çekdartirîn hêz e ku karibe hîmayeta deverê bike û xelkê deverê jî hemû pêkhatiyê deverê yanî ji xeyrî Kurda di bahweriya min de bi rêz û îhtîramek gelkî mezin Li wê hêzê temaşe dikim. Bo wilo eger deverek arama heqîqî çêbibe, di baweriya min de ew hêzaya wê rolê wê reîsî hebe ji bo parastina wê deverê li gel xelkê dîtir pêkhatiye deverê yanî eşairê erebî bin, hevalanê me munezema aşûrî be, hemû pêkhatiye dinî deverê weko ermeniya, weko xelkê dîtir wê bibin şirîk bêguman gi îdara wê deverê bibe û hîmayeta wê deverê bê kirin. Wekî din jî meseleyê xaricî û meseleyê esmanî jî divê ku di destê yanî tehalufa navdewletî de be ya di nav destê Umam Mutehîde de be ya destê Hilfa NATO de be. Bê wilo wê dever ne aram be. Di heman mijarê de serkirdeyekî Kurd di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku hîn sînor û şêweyê devera aram nehatiye diyarkirin ji ber ku hîn diyalog di navbera Tirkiye û Amerîka ji aliyekî û Tirkiye û Rûsya ji aliyekî din berdewam in ku hindek xalên sereke hene li ser hatiye lihevkirin lê hîn negihiştine erêkirineke bi giştî. Endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya Fuad Elîko ji ARKê re ragihand ku Amerîka dixwaze ew dever di bin serpiriştiyeke navdewletî be û bi hemahengî li gel Tirkiye û Tirkiya dixwaze ew dever bi giştî di bin serpiriştiya wê de be lê Rûsya dixwaze Tirkiya li rêkeftina Adana ya ku sala 1998 an hatibû îmzekirin vegere ku ev bi baweriya Elîko neyê cîbecîkirin ji ber nerazîbûna Amerîkî li ser hebûna Rûsî li rojhilatê Çemê Feratê. Derbarê hêzên ku wê li cihê çekdarên PYD'ê bigirin li devera Aram, Elîko diyar kir ku hîn ev yek jî ne diyar e, lê hemî tekeziyê li ser wê yekê dikin ku pêwîst e hêzeke ji xelkên wê deverê li wir bi cih bibin, lewma behsa pêşmergeyên Rojava tê kirin ji ber ku ew Sûrî ne û xelkê wê deverê ne.